Kurban bertî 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 heyran bertî Koma malê kumê li min ra birtî Xema dilê xwe ra dilkê xwe gir Heta pîrokê ji dest min gir Bertî bertî qurban bertî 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 heyran bertî. Ava bîra germa kelî Ava bîra germa kelî Li ser peya bû Hezret Elî Ez çûm dest lingê wî kalî Got dilê we ma dinya walî Bertî bertî qurban bertî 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 heyran bertî. Erê temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin ser ekrana me Pekan TV. Em ê hîro tev hev bernameyekê ji bo hilbijartina dewçarê Gulanê ji bo wê em ê bernameyê çêdikine. Nîvana min e pir nîvaneke min e pir pir hêja jî heye. Em ê tev hev vê nîvanê me nas bikin. Em ê li ser hilbijartinê biaxivin, li ser xebatê hilbijartinê biaxivin. Xebatê hilbijartinê çawa diçûn, adaya me kî ye, çima adaya me vê hilbijartina muhîm adaylixiya xwe nimandiye. Ez dibêm hûn ser Pekan TV careke din temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin. Me hîn bi dest bernameyê xwe nekirî jî ez cejna wê rojiyê cejna Remezanê li we hemiya pîroz dikim. Ez hêvî dikim cejnê pêş me em ê hîn bi rengekî azadî, bi rengekî biratiyê em ê tevhev derbas kin. Cejna pêş me li welatekî bi demokratîk, li welatekî jiyaneke hevbeş em ê tevhev derbas bikin. Hûn bi xêr hatin ser ekrana me. Nîvana me yê hêja hîro Yildiz Kilinç. Yildiz Kilinç jî adaya me Qereyamanê, Qeramanê nîvana me ye. Heval Yildiz hûn bi xêr hatin ser ekrana me. Strana ser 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 çava çava xwedê re xweş be. Spas. Spas. Birêz Yildiz ez dizanim em ê programê xwe nîvî Tirkî nîvî Kurmancî berdewam bikinî ji bo ku ma temaşe me jî me fam bikin em dibên çi. Ji bo hilbijartinê ye mixabin hilbijartinê jî Ji bo her keskî ne tenê ji bo Kurd e, ji bo mafê Elewiyê jî ji bo her kesimeke li Tirkiye jiyan dike. Min bi xêr hatin ser ekrana me bere em te nas bikin navê navê te Yildiz e. Tu li ku derê adayî, tu ji ku derê yî, li ku jiyan dikî? Çima Yeşîl Sol Partî Çima va îtifaqa te xê adayî nimandiye? Kerem ke. Navê min te got îşte navê min Yildiz Qilinc e. Ez ji Güzel Yayla me. Bi kurmancî navê te Yayla Kutêgê. Bi tirkî jî Güzel Yayla ye. Yanî giredana Quliyê ye. Tamam. Hinî naverê û Qonyê Anqere tam li wir e yanî nêzîkê gundê we ye jî. Rast e. Ez nêzîkî 50 sal e jî em li Anqere dijînî. Erê. Xudanî malê memûr bû, mamoste bû. Li Anqereyê, em li Anqereyê şeniştînî, zarokê tê Xedîce em li Anqereyê. Aîlê aîlê me jî zemanekî Ewropa derneketinî. Güzel yayle elit bir köydü. Yani aîleka elit bû. Xandewanê xwe pir in. Ê bi vê qoniyê heşnan. Ê tabî ki nav van tu tu gir bûyî halî de tu lê etkilenmiş tuyî. Rast e. Ez normalde li Anqere digo hani bazı jinê işte giyimdir, kuşamdır, gezmedir me van dewam dikir. Ez rokê hevalka min got were got cem boyne partî açmış kiriye got em herin em herin qeyd kinî got em ji xwe re pê şaşmiş kinî yani cem boyne herin partisine. Ez çûm ez çûm min saleke dewam kir min mês kir kî tu xey me û kurmanca tune ye. Rast. Min mês kir em ê dur kelenmiş tunî em ê em ê ikinci sınıfken görünüyoruz. Rokê ji vana bi şîvakê ji me televîzyon sêr dikir min mês kir heval def hîna ecerê açilmiş bîye em jî hîn nayirî herin yan em hîn ditirsinî. Me mês kir hevalê me heyînan bi topluca heyînan birin ez rûniştim girîm. Ez rûniştim girîm me me got ez nan ne min nan nexir ez şada rûm çûm tabi li wî zemanî ez li Yenî Mahalle li Anqerê Yenî Mahalle rûniştim hedef Ez çûm dora du nirê min xwe qeyd kir min got ez wî we min dahîn bala me ez benim yerim burası. Îşe min to çi ye. Ê tabî ki tu na li gunda me deng parî tiştî me hin dikir he bigotine kes te re gotî çi. Ê kî bi me re dû çi em ê rehet nîn em ê bî erde mîna kîçana dolî ortana dolî bi sîsteme re jî barişiq e. Yani hoca tu jî nebûn. Yani tu mezin e me veng çalışma nekirin. Zaten bikirina ji me re nedima. Belkî em îro hîn rind rehet yaşamış bûyene. Ez çûm ketime HDP gerçekten partinin o dönemi rahmetli Murat Bozdağ bû. Tam faili meçhul o 90'lı yılların faili meçhul dönemleriydi. Biz o dönemlerde çalıştık. Ya. Me pir zorluğu dîn. Yani ez DGM'de de yargılandım, gözaltılarına alındım. Haftaki gözaltı yani süreçleri uzun sürüyordu o zaman. Minan niha nebû. Ez tu giriş nebû. Yani tu kesî ji dor aliyê min ji merlixî min tu kesî nedigot tu çi qas rind dikî işte here çalışmış ve tu tiştekî rind dikî yani em jî li paş tenê em ser yardım kinî. Tu kesî wer nedigot, digotin şê te li derneçî, tu keçik bi tenê yî. Tu rehetî, tu rindî işte vaye te heye, vaye te heye, şê te li nava derneçî. Min veng başlamış kir. Doğru. Ha, min mês kir ki sistemin kadınlar üstündeki baskısının dışında bir de aile baskısı var, çevre baskısı yani. Ama ez tu girmiş nebû. Min tu kimseyi ciddiye almadım. Şimdi eşim de bana yardımcı oluyordu yani arkamdaydı. Hiçbir zaman ez dereng hatim wan negot ki nego xêra em şîva me teneye. Parti de yorula yorula işte Yeni Mahalle yönetiminde du dönema min yönetim kir. Ez paşa derbas il Ankara il yönetimi bûm. Min du döneme jî li Ankara il yöneticiler kir. Doğru. Hîna ben parlamentoda bir temsilen parti yoktu. Yani milletvekili me tene me yani zorluğuya me pir bû faili meçhul Doğru. Tam öyle deneme esas çalışmış bunlar bir genç genci. İşte hûn jî dizanin ferma bastîka pir mezin hew. Li Ankara il yönetimi em çalışmıştım işte Leyla arkadaş buradan saygılar gönderiyorum ona da. Leyla Güven Dağcı Konya'da da ji li Ankara û me xeza êla me got jî Anadolu emir hanîn kes tune Rast. Em du jine tenê me xeber didikin. Yavaş yavaş işte tabii HDP pêşket partiya me ilerledi. Bölgedeki kadınların çalışması bizimkilerde yok. Ben buna yani bu üzüntüyü de getiriyorum. Cenevra her şeyi, her acıyı gördüler. Her işte cumartesi annelerini görüyoruz. Bu faydameçiler yani. Ama jinê hetatin. Hevdana pêş. Min ez diçûm min çend pînce jin dihat mesela em 8 Azarê me der alana diketin çend pînce jin min jî çekê tîna. Em işte yek gulanê em dihatin me sedan jin tînan. Çok şükür partiya me ser ket ê na çi qas ki nava jî bigerin na en son navê me Yeşil Sol e. Ê tabî kî kadın li wê derê li partiyê tu yani bir üniversite gibidir. Yani şahsen tu dur lu yetişmiş düyî. Tu yetişmiş düyî. Yani bir partinin içinde neyin ne olduğunu öğreniyorsun. Sistemin baskısını da, kadının baskısını da, acıları da sen orada gerçekten tülür, ben partiyi öyle görüyorum. Partide çalışan kadın bir üniversite okumuş gibidir. Doğru. Peki. Tülür serkevi yani bilan düğü kendini en azından kendini ifade edebiliyorsun toplum içinde. Şimdi Ankara'da yaşamak, memur kesimin içinde yaşamak her zaman seni dışlıyor, seni öteliyor. Mutlu kurmancın diyorsun, aa sen hiç benzemiyorsun. Doğru. Yani mutlu yani Sayın, ona. Peki Sayın Vekilim sana şunu söyleyeyim. Madem sen Türkçe konuştun ben de Türkçe devam edeyim ki hem anlaşılabilelim hem de sen biraz daha kendini net anlat. Bir de izleyicilerimiz de Kürtçe bilmeyenler de mesela bu programı izleyen herkes de seni anlayabilsin anlamında. Mesela sen kendin de değindin işte eskiden siyaset yapmak daha zordu. İşte eskiden biraz daha sıkıydı. Yani eskiden diyelim seçmenin size olan ilgisiyle şu anki ilgi arasında fark var mı? Mesela o dönem tamam o süreç önemliydi o mücadele tarzı. Şimdiki diyelim şimdiki seçmen ne yapabilmeli? Size daha çok destek olabilmesi için neler yapabilmeli? Tabii ya ki, da özellikle kadınların şu andaki duruşu nasıl olabilmeli? Şimdiki seçmen daha bilinçli. Yani eğitim görmüş, üniversite bitirmiş insanlar, doktoralarını yapmış insanlar, mühendisler, avukatlar, doktorlar var şimdi. Gerçekten şu anki kadroları ben gururla bakıyorum. Şu an biz Yeşil Sol'dan 750 tane kadın başvuru yaptı. Kadın aday. Bu kadın adayların 270'i aday olarak alındı. Evet. Yani bir çeşit andin fermuar sistemi kadınlara öncelik tanındı. Kadınlar şu anda 270 tane kadın aday var. Evet. Ve bu adayların yani en az 50 tanesi birinci sırada, birinci sıra adayıdır. Evet. Ve en az 40 tane kadın da diyebilirim ki 30 yaşın altında gençlerimiz. Evet. İnsan bu gençleri görünce tabii ki de diyor ki yani bu da bir bayrak yarışıdır. Yani mesela Charles ben nereye kadar? Ha, senden sonraki gelenlere bayrak yarışı verdiğin zaman insan mutlu oluyor. Dönüp baktığınızda sizden sonra bu şeyi yürütecek insanlar var. Seviniyorsun, mutlu oluyorsun. Bu kadar Evet, gencimiz var, bu kadar insanımız var. Şu anda çalışmalar, yani aslında Ankara, üç bölge Ankara, kajın nakarını içeri, kay insanlar nakarını içeri. Yani değer aileleri ziyaretlerimi diyeyim, ilçeler, bürolar açılıyor. Konya'da aynı şekilde. Yani İç Anadolu'yu daha yeni yeni yani genç kesimin, okuyan kesimin şu anki şeyi çok güzel, ilgisi çok güzel. Yani mesela mebare digu xêre mesela bölgeden jin dihatin em kaç jinên me tarif ne İç Anadolu tarif ne. Me İç Anadolu'ya min yazdım. Digotin yani işte evimiz var, barkımız var, işte çocuğumuz okumuş, şuraya yerleşmiş, em ê kayıp bikin. Yani hep bir şeyler kayıp etme korkusu taşıyorlar. Yani nayêne va sîstema em ê burada erimiş bûnî, em tev bûnî, artık sistem bizi bitirdi. Yani bu en çok neyi etkiliyor? Kadını etkiliyor. Yani bu sistemde en çok ezilen bence kadındır. Geçim sıkıntısı, gelecek kaygısı. Figen heval, tu jî dizanî yani Orta Anadolu'ya işte on he genç hene taşınma. Boş bu. Boş bu. Rast. Yani Avrupa'ya taşınıyor hiç kes nema. Kes nema. Yani bu Avrupa'ya göçte de yek pir çilek şandinî mesela jin bûn çunkî jinê li gund bi tane diman. Jina ew baskıya didî, jina baskıya sîsteme didî, jina li mektebe baskı didin. Tabii yani ji bo vê jî mesela em ê tu îllahî ma ittifaqê me kazanmış ke ma HDP işte Yeşil Sol Parti aynen ne? İnşallah Yeşil Sol'e ve parlamentoya inşallah bizim irademiz, bizim temsiliyetimizi gururla taşıyacaklar. Yani ben buna inanıyorum. İnşallah dev şari gılane em endi bayram ka yani bayram ka pıra mazem bikin. Eğer meva bayramı nekir diyen arkadaş bence yani benim görüşüme göre bitti. At oldu teme ji vê şiva. Tu jî dizanî ki Na na kerem ki devam ki. Yani şu anda kadın cinayetlerini görüyorsun. Binlerce kadınlar öldürülüyor. Evet. Binlerce kadın işten atılıyor. Yani düşünün sistem sana şunu da yapıyor. Diyor ki Xandiye bir yerlere gelmiş diyor evde oturduğu çocuk ya. Evet. Ev üç çocuk hani no bir sol bu ne bir işi. İşi hatırlanır. Okuyan da okumayan da işsiz. Rast. Yani çim ana mesela herkes ki gücü yeten dönem her ne Avrupa çölleşti artık Anadolu'ya tabi bu. Şunu ki ya Suriyeli yani Afganlı yani bu da bir sistemin şeyi. Yani ne karni gündihe bir yandan da hem çiftçilikle geçinen çiftçilik yok mecya yani karni bir işçi bulamıyoruz. Hem karni Afgan Suriyeli yok. Boş bu Anadolu. Rast. Yani Mervan'a günü tabii ki mer üzülmüş de. Şimdi hani derler ya müzik evrenseldir. Devrim de evrenseldir. Yani her yerde bence bütün devrimlerin başında kadınlar vardır. Doğru. Nali İran'a neske 70'lerde İran'da çok dört dörtlüktü, çok güzeldi. Şu anki konumuna bak işte amca aynı ver bunu. Yani ro varken başına dara sokağa nakemin. Çok yakındır yani. Değil. Ki mevayaj parlamış nekirê değil. Em endin çarşafê hazır bikin. Xas çarşafa tane var. Yani. Zaten çarşaf tane manek. Ev nina serime. Xas çarşaf tane var. Yani işsizlik had safhada. Asgari ücret 8 bin lira olunca bu insanlar nasıl geçinsin? Nasıl yesin? Çocuklarına ne versin? Diyor çocuğa o ne ama çocukların geleceği yok. Sen eğitim veremiyorsun, sen karnını doyuramıyorsun. Yani yoksulluk sınırı bile o 20 milyar bu kaç bir tarafı memur 20 milyar parayla o ne? Rast. Yani insanlar şu an çok zor durumlarda. Bir pandemi yaşadık. Hem şoş bunu bir kere yardım ettim. Yani bir kere kol yazdırdık. İnsanlar kaldı ya dört duvar arasında duvara nasıl bana? Tabii. Her Avrupa devleti yardım ki senin iş yerine paranı veriyor, işçine paranı veriyor. Senin iş yeri kapalı bile olsa sen aç kalmıyorsun ama burada öyle değil. Sen açsın. Doğru. Yani sistem ayrıca mesela kadın cinayetleri sistemin bir parçasıdır bunlar. Jin ma dîçi dawin, ma dernekevin, ma serî xwe bigirin, ma ji mal dernekevin, ma nexwînin. Ne olacak bu insanlar? Kadınlar öldürülüyor, kadını öldürüyor, adam bir kravat takıp çıkıyor, bir iyi halden indirim yapıyor. Rast. Şimdi ben de razı mıyım? Yani biz buna razı mı olalım? Ya bir şekilde bir öncü, bütün devrimlerin başında kadınlar var demiştim. Yani bir şekilde kadınlar bunu yenecek, bunu yapmalı, sahalara inmeli. Yani Yeşil Sol'un En çok kadına önem verdiği buradan yani bu kadınlar öne çıkmalı bence. Kadınların temsiliyeti çok önemli parlamentoda. Hepimiz için. Yani ben artık biz geçtik, bizim geleceğimiz çocuklarımız için, torunlarımız için. Ha ayrıca var Koni Kurmancı mesela. Yani bu Kürt sorunu bütün dünya anladı, bütün dünya duydu ama bir Türkiye duyamadı. Sağır, kör ve sağır kalmış. Mücbet zanne yani, önce yaşamıştır Evet. herhalde. Peki Sayın Vekilim şu andaki seçim çalışmalarınız nasıl gidiyor? Diyelim işte orada köylerde bizim oralarda mitingler mi yapılıyor, toplantılar mı yapıyorsunuz? Çalışmalarınız nasıl gidiyor? Çalışmalara olan ilgi nasıl? Özellikle Orta Anadolu için diyorum. Şu anda yani Konya, Ankara tabii nemine bereye erdim. Hem Konya'da hem Ankara'da bi coşkuyla mezun, yani büyük bir coşkuyla, büyük bir sevinçle erdim her gün değer aileleri ziyaretlerinden tutun büro açılışları var, ilçe açılışları var. Her gün insanlar günde 10 yerde açılış yapıyor ve koşuşturuyor. En başında da kadınlar var. Kadın arkadaşlar var. Konya'cıma ez ürkê bi hevala re çûm xwediyê me açılış kir em serbestê Yenice bûn. Tabii ki Atatürk'te İç Anadolu'yu ben İç Anadolu kadınını göremiyorum. Lise bölge, e bölge etkene. Em çün xwedî bölge, vekas Kulu de vekas Kurmanca meyane. Yani daha jini fazladır tane. Ben şuna inanıyorum, bizim İç Anadolu kadını aslında dominant kadındır. Yapar her şeyi. Yani ben şunu söyleyeceğim Figen arkadaş, her şey bir güzel evim olsun, evim, arabam, çoluğum, çocuğum, güzel bir evim, Avrupa'dan gelmiş bir evim, her şey bu değildir. Ne vatanı yaşam? Vatanı neyi? Senin konumun ne? Yani Türkiye'deki konumun sen ikinci, üçüncü sınıfa kadar düştüysen, ben bunda eziklik duyarım. Ben bu sisteme karşıyım. Yani fazla ki İçanoldu diye dara peş kadın, der kadın endi. Şuma derman karnı, yani niye? Dönü ben yerin yani rahat ni? Bana dokunmayan yılan bin yaşasın diye bir laf var. Bacı ne var yani? O yılan sana bir gün gelecek. Belki ne? Bak İran'dakiler ne diyor diyor, biz de 70'li yıllarda diyorduk ki bir şey olmaz. Ama naş durmuyor derken, İmam güvernen dedik Kurmancı vadarına çıkıp enfalet alış. Ne bileyim Halepçe'yi düşünün. Yani bu başkasının acısını yaşamayan insan bence insan değildir. Ben evimde rahat olabilirim ama bir gün havalıyor ki deprem bu, deprem bu. Demek ki herkesin duyguları başkadır. Deprem bu, hafta ki nekat minab ciye heyecan nekat. Evet. Minab nefar. Yani düşünün, sen o acıyı yaşayacaksın yani. Ben de olabilirim, sen de olabilirsin. Yani orada Evet. olunca bize gelmez mi? Ne Sen var adam rast. Vakas merimirin. Ha? Mugo Demek vakas ki- merimirin. Vakas insan derhama. Ben berbe de sarmamırım. Evet. Sarmamırım. Yani havalek ben diyorum ki asla yarası yok, beresi yok, yaralı değil, adam donmuş. Yani Evet. o bölgeden arkadaşlarım var. Diyor ki donmuş insan, sen yetişemedin. Sistem yetişmiş ne geçti? Bir berbe de sarmamırım, donmuş bu. Rast. Böyle bir sistem var yani. Rast. Budur yani. Yani tabii ere tamaşa heja îro nîvana me Yıldız Kılınç ji Qaramanê adaya yekemîn e Qaramanê ye. Hêviya me heve hûn ê îro vê bernameyê me parva bikin, bername parva bikin, dengê me her keskî bike. Li ser kanala me YouTubeê jî bibin abone. Ji bo ku em dengê we hevalna, dengê vekîlê xwe, dengê siyasetberê xwe em di her keskî bigênî. Rastî jî va hilbijartina pir pir muhîm e ku dewleta faşîst, sîstema faşîst ger bibe ku. Em Demokratîk Özgürlük Îtîfaqê qazanç bike, Yeşîl Sol Partî qazanç bike û Erdogan vir be. Bi rastî jî gelek gelek muhîm e. Em dixwazin kî dengê me her keskî bige. Vekîlê me di rêya televîzyona me de di her kesekî bigin. Belkî mal bi mal viqas em kesî negenê ema her kesek dikare li vê bernameyê sêr temaşe bike, bernameyê jî belav bike û birêz Yildiz jî hîro nîvana me û birêz Yildiz jî xet naskirin bide, naskirin dide û behsa rewşa welat dike. Birêz Yildiz me got muhîmê yanî va hilbijartina bi rastî jî hilbijartineke pir pir muhîm e. Ji bo ku Demokrasiye ji bo mafê jina mesela niha jin çi zorlixê dikişîne di bin sîstemê vê hikûmetê de tengê behsa wê jî tu dikarî bikî. Yani jin jinekî çalışmış duyun jî ê di bin baskê de ne. Ev di malê xwe de jî di bin baskê de ne. Lê me got tu yekî çirkê qariye mekin işte kurka bikin. Yani kariyer yapmaya gerek yok, çocuk yapın diyor. Yani evi eve kapatmaya çalışıyor kadını. Alanlarda, sahalarda e, kadınlar olmasın, çalışmasın, evde olsun, ev kadını olsun, kapansın, yürüsün, evinde otursun. Yani halki ileri tarih, yani geri tarih. E, e, bu, tabii ki baskı. Çalışanların üzerinde de mesela çalıştıkları yerlerde kadınlara baskı var. Yani bir mobbing onlar var. Jinkê ke di vê mêrkî xwe derketî çûye çarşiyê hatiye mêrkî tu tişma derketî vê defe tu kujê ye. Binlerce kadın öldürülüyor ve ceza almadan adamlar 3-5 senede çıkıyor. Bu sistema vanê eli baltalı el sul kaldırmış hiç olsun yani sen vanê vanê dere meydana ketin. Emel vê dere yani hiç ana dolu yani pırr rahat bin. Yani ez bu jine hiç ana doluye pırr yani üzgün. Jine hiç ana doluye tu der nakarne. Hêdone em rahat ni em rindi kev mer digotin yani zamanda mir digotin. Mir digotin kev qer digotin işte em rindi em rahat ni yani em na işte na kurki xişanda na Avrupa jmer para dişine em dixini çok bu çok güzel. Şey kurki ta Avrupa çi xêre vir ve işte. Mal vir ve işi bikin. Mal vir para kazanmış ki. Her der Avrupa. Yazık değil mi gencecik insanlar? O kadar dağılmış aileler var, o kadar kırılmış aileler var ki oralarda da yani ne zaman yani üç Görken hay işsiz güçsüz çıdıkene iyi uyuşturucuya da ne doğru o kadar bizi uyuşturucu ne? İyi alıştırmış yedikene iyi paş izliğine dertli her diyor. Yani bana sorun bana her şey kadında bitiyor. Yani kadın aslında savaşında savaştan da kadın etkileniyor, çocuğu ölüyor, kocası ölüyor, kardeşi ölüyor, yoksulluğu kadın çekiyor. Yani akşamları mesela kadın evde şunu, ben akşama ne pişireyim demek sadece her evde oturup da televizyona evlenme programı, Müge Anlı bu hayat değildir. Siz bu size bir şey kazandırmaz. Doğru. Yani vayı tişki nademe. Ben mücadele Yani kadın sadece çocuk doğurmak için ya da bu, mutfakta yemek yap, bulaşık yıkamak için dünyaya gelmemiştir. Doğru. Tamamen o dönem yani. O da mücadele alanlarında olsun. Çalışmış bir parlamentoya gelmiş şu anki kadın konumu demek o sırf belki çel şu anda jinek katli belki aday adayı 30 yaşın altındalar. Gencecik insanlar. Çalışmış dün inşallah mefser karın. Bizler de destek oluyoruz yani hatta dersler çok bir su sal destek bunu. Xwazim her kes yani hevalê min ciranê min merlixê min ma hîv min re destek de. Biz azdan meslikim birkaç aile var orada. Yani ama ez ber merlixê xet hena dûne ve ah porti para dedim me ilani maaşı disteni un hat un maaşı mezdas ma bigirin. Yani 4 milyon ba ba kurulu dedeni ver şadını. Dul yetim maaşı dedim. Ya Avrupa bunu 50 yıl önce yapıyordu. Bunu anlatamıyorsun. Bu kaç ders var, nazı natırsın, belki ders berdin, ders. Artık aşağı sarı herkes bunları söyledim. Yani bizim İç Anadolu kadının yapamayacağı bir şey yoktur yapar. Çünkü bence bizim erkekler arkada kalıyor. İç Anadolu kadınları öndedir. Daha dominanttır. Ben buna inanıyorum. İsterlerse her şeyi yaparlar. Er. Erê spas. Niha jî ger vîdeo me amade be me xwest em klîbekê jî bi niman dibidinê ji bo hinekê stranê me jî werin pêş. Welê re jî eger klîba me amade ye. Erê. Urze urze bû Partiya ma me gotin Reyna cira boş kuro Serranî ma piya roştiya bû Urze urze bû Partiya ma me gotin Reyna cira boş kuro Serranî ma tew roştiya bû. Sarê barut bosnay ser, Vengî xo bido partî ser. Eke nêta no sima, Niqedina bi derdê ma. Eke sima ray nêdana, Roze rozanî ma bi sima. Urze urze bibo veng, Partiya ma bibo teng. Reyna ci ra xoş bido, Serranî ma têm roştiya xo. Urze urze bibo veng, Partiya ma bibo teng. Reyna ci ra xoş bido, Serranî ma piya roştiya xo. Urze urze bibo veng, Partiya ma bibo teng. Reyna ci ra boş bido, Serranî ma têm roştiya xo. Urze urze bibo veng, Partiya ma bibo teng. Reyna ci ra boş bido, Serranî ma piya roştiya xo. Rabe rabe bibe deng, Dengê xwe bide çepa kes. Partiya me gelane, Paşa roja me şelane. Rabe rabe bibe deng, Dengê xwe bide çepa kes. Partiya me gelane, Paşa roja me şelane. Partiya me gelane, Paşa roja me şelane. Bizler Yeşil Sol Parti'deyiz. Bizler buradayız, Yeşil Sol'dayız. Cenava. Yeşil Sol Parti. Ben Merhaba, ben Kesildi mi? Na na kesilmedi em ê vanî. Erê temaşevanên hêja careke din ji vê muzîka xweş bişiva em dîsa bi we re ne. Me got hinekê em moralê jî bigirin straneke wisa zazakî xweş. Wek hûn jî dizanin li Anatoliya Navîn Kurdên Zaza jî hene. Hemû Kurdên me Anatoliya Navîn em dîsa silavê xwe ji wan re dikin. Adaya me heval birêz Yildiz Qilinç nîvana me yê. Birêz Yildiz te behsa pir tiştî kir bi rastî jî yanê pir tişt hene em li ser baxifin. Tu hinekê dikarî jî mesela işte li wa dere me çend seçmen hene İşte ji bo seçima ve ji bo rey em bînî sandiqa göre hazir kirine ya jî çend seçmene me li wê derê hene. Bölgêk tu tê de. Valla firma seçmeni şöyle Ankara se bölge. Yani birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge. Tele, yani milletvekilliğimi sıralama yani birinci sırada zaten Ulduzan'ı yani Emrali Öztürk'e Ankara. Yani Konya işte Ulduzan'ın Mılla Şimşek'e ve Valacam Berede Abdülnazk'ın yazdım. Ez Barış Partisi de Çankaya İlçe Başkanı, Mevci Belediye Başkanı. Evet. Mel gruba hevdu didî. Evnî yani ez ê çalışmaya wan dînime tevê dime gayet güzel gidiyor yani li vir li Ankara'yê jî hevalê yani ez seçmen sayısı Ankara şu an hatırlamıyorum ama gerçekten üç bölgede hiç durmaksızın yürü hevalê min yürü li Baleyê li Kesik Köprüyê büro vekir ilçe heye zaten Bale de ilçe heye li vê dere li Yenikent'e hevalê çardone Yeni Mahalle, ikinci bir Mamak bölgesi, Altındağ bölgesi, yani se bölge hene biraz bin 15 vekil adayı yani. Yani tabi daxwazê me ew e kî li Ankara, li Konyê, li Ankara me berê hew parlamentera me ew polis derece olup ama li Konyê çok az bir farkla. Ne, inşallah vê care mila arkadaşı parlamentoya göndereceğiz. İnisiyatifimizi, şeyimizi orada göreceğiz. Li Ankara tabii çalışma ve qeşî ne kolay ye. Yani tu terî bürokî polîsê di bertelê tu terî çekê polîsê di bertelê de roboqoqê yani ê bertel doştine. Yani tu duy ez sesi açmıştım işte yani tu duy ez hala yapışım işte yani bertel doştine yani bunlara rağmen gerçekten heval me hiç durup durmaksızın çalışmıştım. Rast. Bazılarına gidebiliyorum, bazılarına yetişemiyorum. Rast. Benim de sağlık sorunlarım var, fazla şey yapamıyorum. Rast. Şimdi bir rın tarihi. Evet. Birêz Birêz Yıldız em ê din giran giran werin dawiyê bername xe. Ez ê mesajê te dawiya ênim te dî li Ewropa jî seçmen hene. Li Ewropa jî işte Evet. ji Tabii 20 sandıklarımıza ji 20 Na bere sandık başkanlığı me sandık görevlisi hebûn. Na sandık görevlisi me tenene. Müşahid yani. Ez dixwazim ki herkes her sandıkê du du sise müşahid me hebûn. Ê reya didizine û jî dizanin, ê davîne, ê şûne ê xebikinê. Ölülerine bile oy kullandıran insanlar bunlar. Yani Evet. sistemin baskısını görüyoruz, duyuyoruz. Avrupa'da da aynen sizler işte yani öyle çalışmaya hazırlanın maşallah. Orada en azından öyle bir baskı görmüyorsunuz. Rast. Li dare tabii baskı vakası ne kolay yani bu baskı hayır. Ez tabii ki bu kılam ki dizani işte sistemi vakası pise ki ez kırklığı xada o ki min hew He. كلام عجيب digotin. Me ez ê kurik bûme merê top bûne kelama duyune ez ê digirî me destê xwe didime dev me ez dim hiç öyle olur mu? Qet kurmancı Türk'ü yani kelam duyun. Yani kelam et Türk'ü duyun. Bir zamanı jî kaset maset teyid acab ketine herkese arabesk müzik. Me ez dikirin dahî min nan lê dexistin. He. Jine jinana çi iş dikirin çi çalışma dikirin bak. Jina yine nan lê dexistin bi şev. Dahî min kelamê bigotin ez digirî min digo wer nekim min digo qet kelam bi kurmancı duyun. İşte mezun em çalışmaya nekirine. Tu çalışmaya nekirine ki em jî kelama xwe bikinî bizanî. Niha jî tabii ewna mirin. Biz onları kaybettik. Niha jî zor e yani tek tük belki gunda derkevin. Me zamana kayıp kir. Zamana kurtuluğuya mezun bû. Bolluğuya da çiftçiliğin en güzel, en altın yıllarını yaşadık. Dilerim ki çocuklarımız, torunlarımız da o bolluğu yaşasın. Yani ek çiftçiliğe dikej pişmane, ikna pişmane em ê dîsa jî direnmiş diyelim. Yani direnenler kazanacaktır inşallah. Rey vekiliye. Direnmek kazanmaktır. Yani direnmek kazanmaktır. Her zaman direneceğiz. Yani jin jî, mêr jî, dava destê xwe Kurmancî me Anadolu'yê hevdin nagirê. Ez vê ji bêm. Rast. Rast. Tu hevdin nagirine. Yani nayêne mesela yani bölgeye ez meslim yek dua aday که در red kave سه arabayı çel arabayı sed arabayı tîteye. Ama ez hiç canım güzel nayîne. Hiç canım dilî hevdin nagirê. Soru mu vardı? Heval rejî dinivîs heval rejî dibe li ser ekranê pirsek heye. Pirsek heval Yıldız tu bixwîne. Tu dibînî. Pirs heye. Baş e. Ha, Karaman'la ilgili. Karaman'da ilçe var, il de var. Karaman'ın, yani normalde Karaman daha önce çalışmalar bayağı bir şeydi yani güzeldi. Son zamanlarda bu Duyunçu ve dernek kav çocuk şeyleri vardı ya. Yani şu, ondan dolayı Karaman'daki olaylardan dolayı ciddi kapanmıştır. En az hala ikisi açmış gibi. Daha göç alan bir yer. Yeşil Sol'dan da yani var taban. İnşallah yine şu var yani az yine şu var yani en azından insanlarla bir yer sıkışmak, tanışmak ama. Yani tabii. Yani her şey vekil olmak demek değildir. Tabii. Vekil olunca insan her yerde çalışmasını, propagandasını yürütebilir. İlla birebir bölgeye tabii ki gidecek ama gerçekten de... Her çalışan da vekil olacak diye bir şey yok yani. Her çalışan da vekil olacak diye bir şey yok. Rast. Biz 30 Şimdi, yıldır çalışıyoruz zaten. Birêz vekilim em gotine ta mesaj ta daviye yani son mesajlarını alalım. Hem Avrupa'daki seçmenlerimiz için hem özellikle Orta Doğu Anadolu kadınlar için yavaş yavaş programın da sonuna geliyoruz. Biz de senin böyle mesajlarını, son mesajlar, mesaj Avrupa seçmenlerine mesajın var. Orta Anadolu'daki seçmenlerine mesajın var. Yani, yani UNEDU idare çalışma verin ben izliyorum yani orada gerçekten iyi çalışmalar yapılıyor. Yani izlemiştik ama benim şeyim İç Anadolu kadını. Evet. İç Anadolu kadını bas ma dev Tayyip berdim bas cidinin. Bas sistem ama tava sistem ülkeyi bitirdi. Ülke artık gidiyor, elden gidiyor yani. Emcik büyük adam yani yıkılmış bu emcik yıkımaya da. Yani yani ama bu ülke bas Türkiye em hem ve Anadolu'ya beri kurmanca. Da bak em çalışmaya xe hızlandırmış kini. Em davarek kadavim piş ra yardım kini, em destek kini. Em yani bir Kürt sorunu var. Türkiye dışında Avrupa Kürt sorununu anladı ama bizim Kürt, kendi Kürdümüz bir türlü anlamadı. Ben kendi Kürdüme kendimi anlatıyorum. Bu yazıktır buna. Yani Türk bile beni anlıyor ama Kurman Cemil'i mi anlamışsın? Yani hindi karşı min merkezine bir mevki çıktı fazla. Merkez mera yol yapıyor, havaalanı yapıyor. Ya sen şimdi atıyorum Konya'nın bilmem ne köyünde Boğaziçi yeri darboş bir terk değil, şuna vergi ödedin. Sen Çanakkale'de yapılan köprüden geçiyor musun ki senin verginden, senin maaşından alıyor? Hmm. Yani işte yaptığın yolları gördük. İşte Darreddin bir sel geldi, bir bu deprem oldu. Kimse kimseye ulaşamadı. İşte yol zamanı. Artık ma yani aşağı toparı seri hakin va cara xoşiyi ki yani aynı şey vedmini. Yani bu sefer de Kürtler parlamentoda temsiliyetimiz azalırsa inan ki valla önce sürgün büyünü aha Suriye var ca ve Dedi git verva derkatı. Ev no at nevra tevcir kapı ver giren ki jmer qit vegani kuvari. Doğru. Yani Doğru. Ben İç Anadolu kadınına inanıyorum. Ey güçlüne, ey hırsızına, ey dominantına bikin. Bikin inşallah. Yani bilmiyorum. Ben öyle düşünüyorum. Ümidimi kesmiyorum hiçbir zaman. Birêz Yıldız ez jî dibêm bi navê Pekan TV bi navê Platforma Anatoliya Navîn ez jî dibêm spas tu îro hatî bûyî nîvana me te histê xwe bi me re parve kirin te duyguya xwe bi me re parve kirin ez spasiya te dixwazim înşallah tu jî herî meclîsê tu bûyî dengê me te em bînî va nekokiyek li ser Kurda dibe, nekokiyek li ser jina dibe. Te bînî ziman umarım. Yeni yasaları çıkartmaya, kadınların sesi olmaya mecliste bu mücadeleyi devam edersin, kazanırsın. Bir şey ekleyebilir miyim? Tamam. Son kez arkadaşlarıma sesleniyorum. Hapsi zindana meskin, çare meyi eli kalem tutan, yazı yazabilen, sistemin bilincinde olan, sisteme karşı olan, eke aşe haseri çıkan meskin, bütün değerlerimiz, bütün değerli insanlarımız da hapse adana, zindan adana. Yani içi insan, yani içim yüreğim yanıyor. Dava ki gevendim. Yani kem ma va avaleme der kavmendi. Yedi hapsadan yani Kürtlerin yeri her zaman hapis değildir. Hapislerde ölmek değildir. Her Ben şey. bunu söylüyorum. Ege Evet. yürek efe, ege ege fen inşallah ve düşünmüştüm. Evet. Aziz Yara, beni misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu değer Şey, verdiğiniz için. Tamam. Spas. Eci layık olmaya çalışacağım. Herkese Spas. selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Size de Spas. çok teşekkür ediyorum. Spas. Hoşça kalın. Spas. Evet, tekrar inşallah şahbaş. Bas erê temaşevanên hêja nîvanên delal wek me gotibû em ê adayê xwe yek bi yek naskirin bidinî bi taybet jî adayê me jin em ê bi naskirin bidinî. Ji bo wê jî di rojê pêş me de bernameyê me li ser weşana pêkanê yê hîn zêde bibin. Em ê adayê xwe jin tek bi tek bi nîvan kinî, dengê wan bi we bi bîstin bidinî. Em hêvî dikinî, em bawer dikinî em ê li dev çarî gulanê rejîma faşîst em ê gêr bikinî û em ê di têkevinî rewşeke hîn demokrat û hevpar jiyaneke hevpar tev ev derbas bikinî. Bangaziya me ji hemû Kurdan re hemû seçmenek li ku derê dijîne mafê xê reyê bi kar bînin, reya xwe bidin, bibin xwediyê dengê xwe. Heya careke din biminin di xweşiyê de, şev baş, serkeftin. Şev baş, serkeftin.